د بەردەوامیە vê rewşa xerab de û bi taybet rewşa abûriyê aloz projeyek ji aliyê Yekîtiya Jinên Demokratîk Kurdistanî hat pêşkêşkirin ku alîkariyê di warê pizîşkî de bi hin jinên bî û xizan re bikin û kertên erzankirinê li kesên hewcedar bên belavkirin. مشروعي ما أبي أم بيف رابونج بو بيركي A B أم بشملين برعاية صحي أم جوار بطاقة أم تشيدكن جبوها نسر تختوري وان مجاني به ودرماني وان برأس مال به وتحليلي وان جيبني في قيمتي به أفكاري أم بيف رابونج بو أم آليكاري بيركي A B فرابن إيه كسي وان تنا آليكاري بوان بك ووقبي ماديا وان مع تعاوني بوارناك إنه بيف رابن وهنسر تختوره. هێژایی ببێرخستنەیە گۆپر دەستگەه û saziyên xêrxwaziyê duwarê xizmetguzarî û alîkariyan de dixebitin. Magelo Yekîtiya Jinên Demokratîk Kurdistanê jî wek rêxistineke serbixwe bi van projeyên radibe, an jî ew girêdayî hin alî û rêxistinên siyasî ye. أم منظمات اتحاد نساء كردستان سوريا أم منظمات سرب خانة ما أفكاري هاني أفكار خدمي مجبوب بيركي بيتشي كريه وأما باشتراكات إخوة وبجهود إخوة ما بيكر وأي كسي بارتي وريخسني دن وكيد إيش عليكاري بمرنا كرنا. Hin jinên bejdar di çalakiyê de hestên xwe anîn ziman derbarê vê projeyê û li gor tê xuyakirin ku erzankirina nirxê dermankirinê û her wiha kirîna dermanan bi erzanî cihê kêfxweşiya hemû kesên bejdar e. الحمد لله آليكارية جبو مسألة طبي جمر قدم عندنا ملتي كرد وأم قال كيف خوش دبن بي وقال لك باش آلي طب ده الحمد لله آليكارية وعم باشي وبس مي وساعتها وعم خوش ji ber buhabûna nirxê dermankirinê û her wiha kirîna dermanan bi buhayî ev proje hate danîn bi mebesta alîkariya kesên xizan û her wiha gelek sazî di vî warî de kar dikin. Lê pirsa ku tê kirin magelo ev proje bi tenê dikare pêdiviyên van kesan pêk bîne, an jî pêwîst e ku alîkarî bi rengekî mehane bên kirin. Ji bajarê Hesekê bi Orient News, Homan Cezîrî.